Kuro Şemsedîn te bihîst dibêjin serok kilîmekê diyarî dostê xwe Dewlet Bahçelî kiriye. Ez serok rexne dikim xelkê me di bin sir û seqemê de tazî û birçî ye ew diçe kilîma diyarî Dewlet Bahçelî dike. Kuro ne kilîma lo kilîm kilîm yanê barik, faşik, mehfûr, xalîçe, ew ha. Kuro divê de peyameke simbilmênal tune be. Peyamên simbêlmênal serê te wî bixwe ma dê çi peyam tê de hebe? Hûn ji serok fêm nakin, hema pozê xwe nekin navê. Kuro tu pê de birî, xalîçe dayê ma tê çi fêm nekim? Erê xalîçe dayê lê çawa dayê, çima dayê, ji ber çi dayê, ew giring e, divê em wê bizanin. La hewle we la hewle me yaw. Mêrik bi kêfa dinê xwe ferşik dayê ma tê çawa be? Kuro Şemdîn Faşik di mîtolojiya Serok Apo de tê çi wateyê, kam lê bikolin? Kuro Şemsedîn mîtolojî û aydolojiya Serok Apo serê te wî bixwe. Ne mîtolojî ye. Mît tenê ye, mît, mît. Aha, te bi xwe got, mîtê ev plan aniye serî. Şemsedîn xwezî min zaniba tu çi vedixwî wisa serê te xweş e. He? De tu bi xwe dê kî bêjin? Kuro ma ez ê çi bêjim, me tev de pê girtî, hema tu jî pê bigire û bifire. Ro bi rastî jî dema meriv pê digire difire lo.